Bazarek sist û xav û mirî. Her çende cejn nêzîk dibe, lê ji ber rewşa xirab a madî ya welatiyan, kesê ageh ji cejnê nîne. Seîd dikandarekî bazarê Zaxo ye. Mîna ew dibêje, Bû demê 13 sala dikandar. Ev yekem sala bazarê mîna ev sala bi lawazî û sistî dibîne. Ev sala bazar gelek sist e. Ev e teqrîben 12 13 sal e em dikandar ewil sala hinde zeîf. Yanî ewil sal ev e hefteyek bo cejnê ma hêj sîk bi şev nevebîye. Xwedê ev cejne gel cejnê dî gelek gelek cêwazî ferq e. Yanî heker dîv cejnê dî bitin ev e 60 70 sadê ferqê gelek a heye. Hema feyde nizanim êk car êk car sifr e. Ya serekî ya herî ji hemê mastir ew e meselen nîv mûçeyê dimînit meselen ev e 50 roja her carekê mûçekê bidin ew jî nîv mûçekê an ratibek texîr bibit ew meselen ew hewlatiye meselen xwedan kar e xwedan wezîfeke dewameke pêşmergeyeke nîv miaşî dijîtin jiyana wî ser miaş e niza bidit xwarin niza bidit cilik niza karî kariya pêtiviyê cejnê bikit gelek zehmet e rastî ameten sîk ne baş e. Nebûna bazarê bo dabeşnekirin û direngketina mûçeyê vedigere. Aborînasek jî vê yekê bi metirsî ser bazarê û bazirganan qelem didet. Rawatib ivroke di xîlalê van çend salên pêştir jî de heta ku nike mezintirîn tehedî ye. Di îqtîsadê Herêma Kurdistanê de hikûmeta Herêma Kurdistanê bi lawaziya xwe ve neşiyaye, ne bi hêza xwe ve, bi lawaziya xwe ve neşiyaye ratiba dabîn biket. Fe eve dê bîte kartêkirine ku tehdîdeka gele gelekî ya mezin ser kîrê? Li ser bazirganî. Çinkî bazirgan îtîmada wî li ser çi ye? Ya li ser wî dahatî ew dahatî tête destê xelkî de. Ji ber sistî û nebûna bazarê, çendîn dikan hatine daxistin û matirsiya daxistinê ser çendîn dikanên din jî dirust bûye. Hevbirkî digel salên borî, 60 bo 70 sedê bazar li bajarê Zaxo daketiye û berev nemanê çûye. Ehmed Seîd, Kurdsat News, Zaxo.